هذه القرية عند السكك. الموتور عند التبس. هذا مقطع. Başûrê bajarê Hesekê cebheyek berfireh bi çekdarên DAIŞê re ye. Kamîra dengê Amerîka berê xwe da herêma başûrê bajarê Hesekê. Destpêkê de bargeheke leşkerî ya rejîma Esed li wê derê hebû, Focê Mêlebiyê. Berî niha DAIŞê êrîşî vir kiribû û dest danîbû ser û pir cebelxane li vê derê girt û leşkerên rejîmê reviyan. Di operasyona Hêza Sûriyeya Demokratîk Qesedê ya dawî de li başûrê bajarê Hesekê ev der kontrol kir. Li vê pargehê him şopa DAIŞê û him şopa leşkerên rejîma Esed heye. Lê niha di bin kontrola Yekîniyên Parastina Gel de ye. Ev der Focê Mêlebiyê ye bargeheke leşkerî ya rejîma Esed bû. Got bi sedan tirimpêlên leşkerî û her wiha cebilxane ji vê de berda û derket dema ku DAIŞê êrîş kir. Paşê Yekîniyê Parastina Gel vê derê girt û ev wek mîna mezintirîn pargeha leşkerî bû li başûrê Hesekê. Li başûrî Focê Mêlebiyê bi 2 kîlometran li gundê Xemaîlê cebheya herî pêş e bi çekdarên DAIŞê re. Şervanên Qesedê di amadebaşiyê de ne li wê derê. Êca dibêjin başûrê Hesekê Mêlebiyê û Xemaîl ji xwe qederê mehekê jî çeteyên DAIŞê her êrîşê xwe dewam dikin li ser her du navçeyana. Lê bersiva wan her tim tê dayîn. Tabii rola balafirê koalisyonê jî tê de heye. Car carna alîkariyê tê dide. Heger rewş yanî bêxwest tê xwestin ew jî tê alîkariya xwe dide çeperên YPG'ê. Li vê noqteya çavdêriyê şervanê Yekîniyê Parastina Gel guman bi tevgereke çekdarê DAIŞê kir û bersiva wê da. Li kolanê gundê Xemaîlê pir bermîlên sûtemenî hene. Ev jî tektîkek DAIŞ bi kar tanî bi mebesta veşartina ji balafirên koalisyona navnetewî. Yek ji teknîkên ku DAIŞê bi kar tanî ji bo ku ji çavên balafira ne diyar bin ev bermîlên sûtemeniyê ne. DAIŞê ev bermîlan ala tije sûtemenî dikir, agir pê dixist bi dûmana wê ewrekê ji dûmanê dora xwe çê dikir wê demê balafir dema ku ser difiriya armanca xwe nedidît. Ji ber wê jî ev bi kar tanîn. Şeddadê pargeha sereke ya DAIŞê ya ku bi tenê maye li başûrî kantona Cezîrê. Li gorî fermandarên şer yên Qesedê wê ji vê derê operasyona rizgarkirina Şeddadê dest pê bike. Li başûrê bajarê Hesekê pargehek DAIŞê tenê maye ew jî pargeha Şeddadê ya navdar e ku bi dehan bûye armancê balafirên koalisyona navnetewî. Ev cebha a Xemaîlê ya moziya dawiyê ku li wê derê niha DAIŞê heyî. Ev riya serekeyî mihwerê herî sereke ji aliyê Şeddadê de ji vê dever ahankêyî. Şer û pevçûn cûr bi cûr carna li vê deverê derdikevin. Ew qas cebhak ne pir germ e, lê dibe ku di kîjan wextê de ev der şer derdikeve. Zana Omer, Dengê Amerîka, başûrî bajarê Hesekê cebhaya Xemaîl.